من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. گلی جماعت اینا و روژا و مها و پیروز و مبارک به انشاءالله تعالی. گلی مسلمانا معلومه و ام کتن مها کا ku serê vê mehê rehmet e, nava vê mehê mexfiret e, dawiya vê mehê azadbûna ji ezabê Xwedê ye. Xwedayê Teala me we û temamê Müslümana me bigerîne ji uteqayê meha Remezanê. Ya Rabbî vê meha mübarek tu me destevala ve negerînî, tu îbadetê me û ê temamê Müslümana tu qebûl bikî. Gelê cemaetê îro sohbeta min derheqê Eshabul Meş'eme. Malûm çend roj berê ê ku van dersê me godarî kiribin, me ji sûreyê Waqi'e me hinek ayeta xwendibûn û me gotibû ku Xwedayê Teala dibêje di roja qiyametê de ew ê însan bibin sê sinif. Însan temamê mexlûqa yanî ji roja ji bavê Adem û heta roja qiyametê çi qasa însanê ku hatine ser rûyê erdê ew ê sax bibin, ew ê li meydana heşrê top bibin û însan bibin sê sinif. Me got du sinif ehlê cennetê ne, sinifekî ji wan re digotin sabîqûn û muqerrebûn. Sabîqûn ewan kesê ku beriya her kesî emr û fermanê Xwedê li dinyayê bi cî anîbûn, di roja axretê de beriya her kesî jî he dibin musteheqê cenneta Xwedê û beriya her kesî derin cennetê. Û ji bi navekî din ji wan re dihat gotin muqerrebûn, ewan kesê ku bi bi kirina emelê baş, emelê salih ku nêzî Xwedê bibûn. Sinifeka duyemîn hebû, Xwedayê Teala ji wan re digot eshabul meymene weya eshabul yemîn, ewan kesê ku di roja qiyametê de deftera emelê wan ji pê re diket destê wan ê rastê. Xwedê Teala me bigerîne ji wana. Ewana jî ehlê cennetê bûn. Sinifeka sisêya heye, Quran ji wan re dibe Eshabul Meş'eme. Di dersa xwe ya berê de gelê cemaetê me got Sabîqûn û Eshabul Yemîn ka di cennetê de Xwedayê Teala ji wan re çi amade kiribû, ji wan re çi hazir kiribû me got. Lê belê îro em ê di vê dersa xwe de em ê li ser Eshabul Şîmal em ê bisekinin. Wexud de Eshabul Meş'eme ewan kesê ku di roja qiyametê de deftera emelê wan ji pa re dikeve destê çepê ka îca ewanê hanê ka wê çi sosret û felaket wê werin serê wan, Xwedayê Teala îca behsa wan dike. Gelî misilmana ez beriya her tiştî viya bibêjim. Hûn nebêjin vê meha Remezanê û Seyda dilê me reş kir û behsa ehlê cehennemê dike. Heqîqeta Quranê ev e. Quran behsa başa dike, behsa xeraba dike. Behsa başiyê dike, behsa xerabiyê dike. Quran behsa mukafatê ku wê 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 were dayîn ji başa re dike û Xwedê Teala behsa îqab û cezayê ku ji xeraba re, ji zalima re, ji xûnmija re ku amade kiriye Xwedê Teala behsa wî dike. Em mecbûr wî jî bibêjin. Bismillahirrahmanirrahim Em dest pê dikin bi navê wî Xwedayê ku Rehman e, bi navê wî Xwedayê ku Rehîm e. Xwedayê Teala dibê we eshabü şimali ma eshabü şimal. Eshabü şimal ewan kesê ku di roja qiyametê de deftera emelê wan ji para wê têkeve destê çepê. Ma eshabü şimal ya Muhammed ya Hebîbê min ka tu zanî wan eshabü şimala kî ne, wan eshabül meş'ema kî ne? Ka ew ê çi felaket û sosret bi serê wan de were ya Muhammed tu zanî çawa ne? Xwedayê Teala dîqqata me dikişîne bi bal he ew musîbet û felaket û îqab û ezabê Xwedayê ku yê bi serê wan de were me hişyar dike. Xwedayê Teala dibê fî semûmîn we hemîm a awan kesê ku di roja qiyametê de ku yê deftera emelê wan têkeve destê wan ê çepê, a wan kesê hanêka fî semûmîn, di nava wî agirê ku di nava agirê dozexê, agirê cehennemê ku Xwedê me we teva muhafeze bike, xwe di qulikê bedena însan de germ û herareta xwe davê hindir. Estaizu billah, Demekî Eshabul Meş'eme di agirê cehennemê de di wî agirekî wisa dane ku ew agirê hanêka di hindirê qulikê be dewsa muya de dûra de xwe berî hindirê însana dide heta ku digihîje ser kezeba însana. Estaizu billah. We hemîm û di nava ava kelandî de ne. Gelê Musulmanan. Gelê Musulmanan me çawa me behsa nîmetê Xwedayê ku Xwedayê Teala hazir kiribû ji başa re, ji qenca re, ji dostê xwe re di cennetê de me çawa behsa nîmetê wî kir, di vira de em ê behsa newa ezabê ku Û wê were serê ehlê cehennemê Xwedê Teala behsa wan dike. Gelî misilmana di cehennemê de ehlê cehennemê li wir Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de di ayetê muteferriq de yanî cuda cuda teswîra cehennemê ji me re çêdike. Yanî sûretê cehennemê, şeklê cehennemê Xwedayê Teala tîne ber çavê me. Em ji ayeta fam dikin gelî musulmana di cehennemê de însan tî û birçî dibe. Çend heb xwarin û vexwarinê ehlê cehennemê ez ê ji we re bibêjim. Quran dibêje ew ê ehlê cehennemê ji dara zeqûmê bixwin. Ew ê di cîkî din de Quran di sûreyê Xaşiye de dibê, dibê ew ê ji Darî'ê bixwin, Darî'. Dibê Xislîn, Sedîd, Hemîm vana jî behsa wan dike. Ka vana çi ne? Evanê hanêka jî aneka ez ê ji we re bêjim. Xwedayê Teala got, Ewan ehlê cehennemê, ewan kesê ku di roja qiyametê de deftera emelê wan dikeve destê çepê, ewana di semûmê de ne, di nava wî agirê ku xwe di qulikê bedena însan de xwe berî hindir didin û we hemîn û di nava wê ava kelandî de ne. Xwedê Teala dibê, Yusebbu min fewqî ruûsihimul hemîm, ew ê wê ava kelandiya ku Artık Xwedê bizanbe bi çend derece hatiye kelandin ew ê bi ser serê wan de bê rêtin. Xwedayê Teala Ezze ve Celle dibê Ve zillin min yehmûm û ehlê cehennemê ew ê têkevin bin siya ku ji yehmûmê ye yanî sîka reş, tarî, bîneka genî û fetsokî gelî misilmanan. Di Quranê de di sûreyê Murselat de Xwedê Teala dibên dibê îla zilli zî thelathi şu'abin dibê wê ehlê cehennemê ji herareta cehennemê ji germaya cehennemê ew ê birevin ew ê bixwazin xwe bavêjin sîkî dibê ew ê herin ber wê siya ku sê şaxê wê çêbûne lê ew siya hanêka ji gelî misilmana wek wê dûmana bi jehrî He wisa fetisokî bîneka genî jê tê û însana difetisîne, însan nikare nefes bide û bistîne. Xwedê Teala behsa ew ê dike. Dibê çê we zillin min yehmûm, ew ê ehlê cehennemê ew ê têkevin bin siyeka ku reş û tarî û bîna genî û ku nefesa însana diçikîne, dibê wê têkevin binê wî. Xwedayê Teala dibê la baridîn wela kerîm. Ew siyahanêka ne honkayê li wan çêdike û ne jî ne ne jî sîka qenc û baş e yanî belkî ew bi xwe jî cûrekî ji ezabê a Xwedê ye. Xwedayê Teala ehlê cehennemê çawa bi agir dide ew kirinê dide ezabdayînê. Ew bi wê siya hanêka jî Xwedayê Teala wan dide ezabê. Gelê Musulmana Xwedayê Teala dibê di sûreyê başqa di sûreyê Quranê de di sûreyê din de dibêje Termî bişererin kel qesrî dibê Çirûskê agirê cehennemê weka apartmanan e. Keennehu cîmaletun sufrun Xwedê Teala dibê. Dibê meriv dibê qeywana devê zer û sor in yanî çirûskê agir ewa direqisin. Estaizu billah. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîsnê sahîh da gotine, Dibê ev agirê we yê dinyayê 70 cara hatiye şûştin hê. Yanî agirê cehennemê 70 car şiddet û herareta wî ji agirê dinyayê jî bêtir e û zehmettir e. Yanî agirê cehennemê li vê dinyayê tu nikarî wî bi kar bînî. Çunkî dişewitîne, dihelîne, yox dike. Çiya û zinar û kevira jî dihelîne weka lehiyê bi xwe radibîne. Pekî Xwedayê Teala dibê, Çima ehlê cehennemê musteheqê vî ezabê Xwedê dibin? Innehum kanû qeble zalike mutrefîn. Xwedê Teala dibê lewra vana di beriya vî halê ku têkevin cehennemê di dinyayê de di nava nîmetê Xwedê de Xwedê Teala her çeşîd nîmet li wan kiribû lê belê ew bitir bibûn, bitir. Serkeş bibûn, ser xwe re çûbûn. Xwedê naz nedikirin, pêxember naz nedikirin, he? Heqê însanan naz nedikirin, ji bo menfîeta xwe karibûn agir berî dinyayê din, weka ku îro agir berî dinyayê din. Estaizu billah. Ve kanu yusirrune alel hinthil azim. Û wana israrê dikirin li ser wî gunahê mezin, di wê şîrka xwe de, Yanî ku ortaxa ji Xwedê re çêdikirin, hakimiyeta Xwedê qebûl nedikirin, got digot Xwedê xaliqê asîmana ye ama efendiyê ser rûyê erdê em in, em kî bigirin, kî bikujin, kî serbest berdin, tev di destê me de ye estaizu billah. Ve kanu yequlune û wisa jî digotin, Eîza mitna ve kunna turaben ve îzamen eînna lemeb'ûthûn. Got yanî gava ku em bimirin û em bibin ax û hestiyê rizandî, qey em ê dîsa sax bibin. Îmana wan bi roja axretê tine bû. Baweriya wan bi ezabê Xwedê tine bû. Baweriya wan bi heq û edaletê tune bû. Digotin, Eîza mîtna, dema ku em bimirin, we kunna turaben we îzama, em bibin ax, em bibin hestiyê rizandî, eînna lemeb'ûthûn, digot ma em ê em ê sax bibin qey dîsa, yanî tiştekî wisa tune, me li vê dinyayê çi kir ji me re ma ev e. Ewe âbâûnel ewwelûn. Got got ma qey bav û bapîrê me jî, bav û kalê me jî, pêşiyê me jî qey ew ê dîsa sax bibin. Red dikirin ha înkar dikirin. Digot kî ji wê dinyayê serşikandî hatiye? Baweriya wan bi edaleta Xwedê tune bû. Xwedayê Teala ji pêxemberê me re wiha got, Qul, bêje ya Muhammed, Innel ewwelîne wel axirîn. Got bêje ya Muhammed ji însanan re bêje, Ê ewil û ê axir, yanî ê pêşî û ê dawî. Ji wextê bavê Adem û bi heta roja qiyametê çi qasa mexlûqê ku hatine ser rûyê erdê, lemecmûûne îlâ mîqatî yewmin me'lûm, ew ê bêne topkirin, ew ê bêne civandin di wî wextê ku roja wî belî ye. Di wê roja qiyametê de ew ê Xwedayê Teala tamamê însana sax bike û wê li eresata mehşerê wan top bike bîne arakî. Thumme, Xwedayê Teala dibê di pey de, Innekum, hûn, hûn hene, eyyuheddallûnel mukezzîbûn, Ey ewan kesê ku hûn çûne dalaletê, hûn ji reya heq derketine, we daye ser reya şaş û çewt, el-mukezzîbûn, ewanê ku tekzîba roja axretê dikirin, tekzîba heqiyê dikirin, Xwedê Teala dibê di wê rojê de, leakilûne min şecerin min zeqûm, hûn ê bixwin ji dara zeqûmê gelê Musulmanan. Demekî gava dinê jî min got, gava dinê jî min got, xwarina ehlê cehennemê. Zeqûm e. Dara zeqûmê dareka te'l e. Menzera wê nexweş e. Te'ma wî jî nexweş e, bi histirîn e. Dibê gava ehlê cehennemê hingî ku birçî dibin, dibê gava gezê lê dixê, Est'îzûbîllah, çena jor û çena jêr tev bela wela dibe yanî. Est'îzûbîllah. Quran di vira da dibê hûn ê ji dara zeqûmê bixwin. Di sûreyê Xaşiye da jî dibêje dibê ew ê ji derî'ê bixwin. Derî dibê ew jî strîkî yanî dirkê ku wisa ewan dirkê wan mezin in. Ji birçîna ew ê birçî bibin, ew ê bixwazin ku tiştekî bixwin, gava ku dixwin, est'îzûbîllah, dibê çenê wan, devê wan perçe werçe dike. Ya Rabbî tu me muhafeze bikî ji agirê cehennemê, Ya Rabbî tu me muhafeze bikî ji ezabê roja qiyametê. Femaliûne minhel butûn. Xwedê Teala dibê femaliûne hûn ê tije bikin minha ji wê zeqûmê hûn ê zikê xwe tije bikin. Yanî ew ê zikê we ji wê xwarina zeqûmê ew ê ewa binepixe est'îzûbîllah. Feşaribûne aleyhî minel hemîm. Feşaribûne hûn ê vexwin, aleyhî li ser wê dara zeqûmê, minel hemîm îca ji wê ava kelandî est'îzûbîllah. Demekî ji vira gelê misilmana em fehm dikin ehlê cehennemê tî jî dibin birçî jî dibin. Gava ku tî dibin Xwedayê Teala dibê hemîm ava kelandî. Di ayetka dinê de dibê sedîd. Van tebîrê Quranê ji bîra nekin gelê misilmana. Bira guhê me misilmana aşîna be ji îstîlahatê Quranê re. Gava ku Quran hinik elfaz derbas bû bira em zanibin. Ehlê cehennemê xislîn, sedîd, hemîm vana vexwarinê wan e. Sedîd çi ye? Ew ava ku tevlî kêmê ye, kêm, nêm, edam, est'îzûbîllah, ji wicûda însan ku tê ya, vexwarina ehlê cehennemê ew e. Xislîn, ew nêm û edama ku tevlî xweyînê ye, est'îzûbîllah. Gelî misilmana, yanî ez uzrê xwe ji we dixwazim. Tabî me bi roja me, me belkî çend roja li ser hev me behsa ehlê cennetê kir, nîmetê ku Xwedê Teala ji ehlê cennetê re amade kiriye, hazir kiriye me behs kir. Belê sûreyê Waqîe di vira de behsa ehlê cehennemê kir, behsa wan kesê ku ew ê deftera emelê wan têkeve destê çepê û ka ezabê wan çi ne. Lewra însan eger ku bi nîmetê Xwedê bi nîmetê Xwedê nekeve raya rast, car heye Xwedayê Teala bi ezab me tehdîd dike, belkî em li vira ji xwe ra ders û îbretekî bistînin ku em îstîqameta raya rast bibînin. Ne wer gelê misilmanan. Însanoxlî nankor e. Xwedayê Teala qencî pê dike, îhsan pê dike, şerefê didê, mal û ca û Xweda didê, dîsa nankoriyê dike. Lê Xwedayê Teala wî îmtîhan dike bi ezabê xwe, te mêzetkî xwe sererast kir. Demekî me got vexwarina xwarina ehlê cennetê zeqûm e, derî e, Vexwarina wan xislîn e, sedîd e, hemîm e. Hemîm ew ava kelandî ku roviyê însana perem perçe dike. Xwedayê Teala di Quranê de, di sûreyê din de, di hinek ayetê din de dibêje, Ehlê cehennemê Xwedayê Teala dibê, Wa ma edrake mel hutametu. Ya Muhammed tu zanî huteme çi ye? Narullahil muqede, ew agirê Xwedayê ku vê dikeve, tetteli'u alel ef'ide, ku muteli'ê ser qelba dibe, ser dila dibe. Yanî jana agirê cehennemê tevî dibê janê da dilî wî, da kezeba wî. Aleyhim narun mu'sede, ewî agirê cehennemê lê av wî hawayî tê girtin gelê misilmanan. Yanî derê cehennemê, qapaxê cehennemê li ehlê cehennemê tê girtin. Fî emedîn mumeddede, Xwedayê Teala dibê di nava wan stûnê ku ewa dirêj dibin ber bi asîmana ve diçin. Yanî car heye Xwedê Teala qalib Xwedê Teala dibê lehum siyabun min nar, Xwedê Teala cilê ji agir li wan dike est'îzûbîllah. Di destê melaîketa de lehum meqamî'u min hedîd. Qamçiyê hesinî di destê wan de hene. Xwedayê Teala behsa zincîrê cehennemê dike. Behsa exlal û dibê Xwedê Teala wê zincîra tê xestiyê wan wê melaîket wan kaşkaşî bike balî cehennemê ve festayîzûbîllah. Xwedayê Teala dibêje, Ey gelê Musulmanan! Pîrekeka file gelê misilmana, pîrekeka file dibêje çendê wî alê dibê hetanî bê salkî berê ku min vê ayetê bidîtna. Ez dixwazim hûn baş guhê xwe bidinê ha. Pîrekeka file dibê, keçikeka file dibê eger min şeş meh heft meh berê min vê ayetê bidîtna haşa dibê binê gota ya çi xwedakî zalim xweda awa dibe. Quran dibêje kullema nadicet culuduhum Dibê gava ku em ehlê cehennemê davên agirê cehennemê û dibê gava ku çermê wan dişewite dihele, Xwedê Teala dibê beddelna cilûdehum. Di Xwedê Teala dibê em wî cildê wan em degiş dikin liyezûqel ezabe. Ji bo ku ezabê Xwedê tam bibîzin, bigihîjin. Dibê gava ku min viya dî piştî evan Yehûdiya van Îsraîliya ku vê wehşeta mezin dikin, he bi hezara van bebeka, van sebiya, van zaroka, van extiyara, he bi her hawayî li ber çavê dinyayê dikujin, dibê min got wela ev ezabê Xwedê hate ber çavê min, got min got ya Rebbî adilê mutleq tî. Ancax di roja qiyametê de ezabekî bi vî hawayî heyfa misilmanan. Ana. Zalimekî bîna Seddam di carekî de 5000 însan bi kîmyasala kuşt, di Enfalê de 140 û 182 hezar însan kuşt. Hema viya carekî tu wî tu gulekî berdî yekî bimire ka viya wê çawa heyfa van pîrek û sebî û zalim û mezlûm. Ana van kafirê van zalimên ser rûyê erdê ku bi xweyna însana dimijin. Yanî eger ku ne edaleta mutleq edaleta Xwedê be ka vê heyfa hanê ka wê çawa were ji wan stendin. Gelê Musulmana Xwedê Teala adil e. Xwedayê Teala adilê mutleq e. Ew kesê ku şibha wî di edaleta Xwedê de hebe bire ji îmana xwe bitirse. Xwedayê Wa ma kana Allahu bi zallamin lil abid. Asla Xwedê zulmê li îbadê xwe nake. Xwedê adilê mutleq e. Deyîja Xwedayê Teala dibê feşarîbûne aleyhî minel hemîm dibê di ser zeqûmê de ehlê cehennemê ku birçî dibin he ji dara zeqûmê dixwin. Xwedayê Teala di hinkî ayetê din de dibêje dibê dibê dixwazin bixwin dibê dikin yetecerre'u we ma yekadu yusîguhu dixwaze da qurtîne dike neke di qirqê de naçe. Dibê mirin ji çar alî de tê bi dorê de dikeve dibê namire jî. Mirin jî li wir tune gelê misilmanan. Feşarîbûne şurbel hîm, dibê ew ê wexwin ji wê ava kelandî weka vexwarina ew ê deva ku bi nexweşûna tîbûnê ketiye. Gelî cimaetê dibê deve nexweşînka devê heye, Tu di ava temamê tu avê çem û kaniya bidî devê jî dike nake têr naxwe. Dibêje Xwedayê Teala dibê di roja qiyametê de ehlê cehennemê ku hêj zeqûmê derî'ê dixwin, dibê îca ku tî dibin, dibê avê dixwin îca yusabbu min fewqi ru'usihimul hemîm îca melayket wê ava kelandî bi ser serê wan de dirêjin ji wê avê dixwin wek vexwarina Ew ê deva ku dixwe naxwe û têr naxwe. Estaizu billah. Xwedayê Teala dibê Hâzâ nuzuluhum yewmeddîn. A evî vî ezabê hanê ka evî yê ku ana me behs kir, awiya ew îkrama wan a ku di roja qiyametê de wê ji wan re were kirinê ev e. Gelî misilmana me xwest em viya bibêjin, melûm. Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de uslûba Qur'anê ev e. Xwedê Teala behsa başiyê dike, behsa xerabiyê dike. Xweda behsa başa dike, Xwedê Teala behsa xeraba dike. Xwedayê Teala behsa ewan qencî û nîmetê ku ew ê ji başa di hember başîtiya wan de wê were îkramkirin. Xwedê Teala behsa wî dike û Xwedayê Teala behsa çi dike? Behsa xerabiyê dike, behsa ew ezabê ku ew ê însanê xerab ew ê ceza bikişîne Xwedê Teala behsa wî dike. Loma gelê misilmana Xwedayê Teala dibê çi? Xwedayê Teala dibê femen şae felyumin we men şae felyekfur. Ava min reya rast da ber we ê ku dixwaze bira îmanê bîne ê dixwaze bira nankoriyê bike. Ne war Xwedê Teala dibê inna hedeynahu sebîle. Xwedê Teala dibê me rê şînê wan da. Îmma şakiren we îmma kefûra. Ya wê însanoğlu şukrê Xwedê bike he ya jî ew ê nankorî bike ew ê bi destê xwe xwe têxe musteheqê ezabê Xwedê. Îca gelê misilmana Xwedayê Teala me we û temamê misilmana me bigerîne ji sabîqûna, me bigerîne ji muqerrebûna, me bigerîne ji eshabul yemîn û ji eshabul meymene. Xwedayê Teala me negerîne ji eshabul şîmal. Xweda me negerîne ji eshabul meş'eme. Xwedayê Teala me ji şefaeta Pêxember aleyhî selatu weselam mehrûm neke. Xwedayê Teala di vê dunyayê de Quranê têxe hakim ji me re û di axretê de jî têxe şefaetçî ji me re. Wa axiru de'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. El Fatihe.